Baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya Pêvejoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê îşev kurê bajarê Qamişlo ye Doktor Mihemed Hecî wê ji Erebistana Siûdî mêvanê me be. Dema te xweş be Doktor Mihemed, tu bi xêr hatiye bernameya me. Dema we xweş be serçava. Spas Doktor. Êvar baş, êvar baş were ji ji xelkê ku his me dikin. Êvar baş. Hûn sax bin. 27 salê we hûn koçber in ji sala 94an de. Em ê hinekî behsa jiyana we li welat bikin li bajarê we Qamişlo. Çi tê bîra te doktor? Em hinekî behsa bîranîn, zaroktiya te bikin, xwendina te. Te giya bû kijan asta xwendinê li Qamişlo? Belê. Bi rastî ez tedî ez Dayik bûm di noto siya de û di noto çara de em me dev ji welat qeriya. Em em bûn koçber bûn em em çûn Erebistana Siûdî. Lê em di em dadiketin her havîn ya jî her sal em dadiketin welat. Belê temenê te salik bû. Belê emrê min salek bû ez ji welat qeriya bi rastî. Malbata me ji qeriya bavê min şixulek jêr çêbû. Xebata wî li vir bû. Îcayê wî ne hat dikê û em em jî bi xwe birin. Bavê me mamosteyê zimanê îngilîzî ye. Baş e. Te ji 94an de we berê xwe daye Erebistana Siûdî. Te jiyana xwe li wê derê borandiye. Em ê hinekî behsa wê qonaxê jî bikin te çawa qedand? Belê, bi rastî te dî li jiyan jiyana biyanî zehmet e. Çilo bijî zehmet e. Mero dûrî welatê xwe be zehmet e. Lê heta ji mero dihat em me dixwest em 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 zimanê xwe em em pêk bînin em em zimanê xwe û seqafeta xwe û tiştê xwe em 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 bihêlin. Belê. Em heya ji me bê em em biştexilin bi zimanê xwe em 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 dîroka xwe nas bikin. Va tişta hemî em hay ji vî tiştî hebû. Belê. Û bavê me û cam jî me xwedî dikirin ser vî tiştî. Baş e. Tu giya kijan asta xwendinê li Erebistana Siûdî? Min xwend bi rastî dibistan ez çûm dibistanê dibistana pêşî û an nêvî jî ev min li li Erebistana Siûdiyê bûm. Lê a dibistana a sanawî ez li çûm Sûrî. Ji ber çi? Min wê dekê xwend. Bi rastî hinkî xwendin çîk hebûn neqeba de Wekî dibêje difference hebû, îxtîlafat hebûn. Min dixwest ez wê dekê bixwînim, ez yanî sertefîketa a sanawî bistînim ji Sûrî çêtir im. Belê, te xwendina xwe ya bekalorya li Sûrî qedandiye. Ji ber çi te berê xwe neda zaningehê Sûrî bo tu pijîşkî bixwîne? Bi rastî Bi rastî ji xwe ev tiştê ne baş çêbû bi min re. Di 2000 min xelas kir di 2011 de û şoreş çêbû, şer çêbû di duê salê de. Baş e. Ez ez bekalorya bûm 2010 2011. Lê ev tiştê hem çi ev şer giş çêbû di wê salan de ca em em wekî em mecbûr bûn em derkevin ji welat. Bû bû nema bû bû jiyan li welat nema bû bû xweş. Ya wekî em mecbûr bûn derkevin ji welat. Belê. We xwendina xwe ya pijîşkî li Yemenê qedandî ji ber çi welatê Yemenê? Çi sedem bûn? Belê, bi rastî Yemen ez çûm Yemen di 2012 de salamî pêşî bû li Yemenê. Wan wexta şoreşa wana neh xelas bûbû, neh giya bû dawî. Piçkî cem wa xweş dibû, atmosfîr li cem wa baş dibû. Ez çûm wê dekê nêzîkî nêzîkî Erebistana Siûdiyê bû, hinkî nêzîkî malbata xwe bûm û bi rastî zankoya Gizlê bûm jî navê wê heye dî baş e di vê herîmê herîma vê Rojhilata Navîn de zankoya Sanaa. Belê. Baş e, xwendina wê pir baş e. Ji bo vî ji bo vê yekê ez çûm rastî lê bixwînim. Lê piçkî situation piçkî nebaş bû 2015 de bi rastî piştî şoreşa ku çêbû hinkî me zehmetî dît. Ji piştî 2015 de me zehmetî bi rastî dît. Belê. Lê me xelas kir, me xelas kir ez xelas kir 2019 xwendina zankoyê. Gelo xwendina Zaningeha Erebistana Siûdî ji te re dernediket yan daxwaza te bû ku tu li Yemenê bixwîne? Bi rastî her du, her du. Tedî li Erebistana Siûdiyê û bi taybet van van ê ku bijîşkî nadin biyanî, nadin xelkê ê ku ne ne Siûdî bin. Zehmetî heye di vî tiştî de. Tedî weko her her welat yanî dixwazin ev tiştê baş ji bo xelkê wan be. Vî tiştî ji xwe dihêlin. Heya ji wa tê heta ji wa tê dixwazin xelkê wan vî tiştî bixwînin. Naxwazin bidin xelkê biyanî. Û tişkî din jî ku zankoya Sanaa bi rastî ji aliyê ji aliyê xurtbûnê ji aliyê başbûnê çêtir e ji zankoyên Xelîc ji vê zankoyan Siûdiyê pişek çêtirtir bûye. Belê. Di milê xwendinê de Baş e. Di milê xwendinê de Doktor Mihemed kesî alîkariya te kir? Ji kîjan alî? Ji hemû aliya de. Aliyê xwendinê de, aliyê aborî de. Bi rastî ez ez gelekî malbata xwe sibas dikim. Malbata me, bavê min, ca me, xwehê min û birê min. Ew bi me sekinîn, alî min kirin. Her aliya di bi rastî ji aliyê hemû aliya di bi rastî malbata min gelekî bi me sekinî û ew a ku ez jê re ez wa spas dikim gelekî û ez pir memnûn im ji vî tiştê ku ji min kirin yani. Baş e. Em ê bên Yemenê hejmara xwendekarên Kurd li Yemenê çiqas in? Xwendekarê ê ê ku xerîb bin ê biyanî. Ê Kurd. Ê Kurd bi rastî ez belkî ez tenê bûm. Ê Kurdê li li Yemen. Kurdê ê Rojava yan ê her çar parçeyê Kurdistanê tu yekem bû. Li Yemen kêm bûn bi rastî bi taybet piştî şoreşa ku çêbû di 2015 de Nema xelk dihatin. Xelkê ku ê gerîb bûn li wê dikê jî dev ji welat qeriyan. Piçkî jiyan piçkî zehmet bû. Êm xelk gelek dev jê qeriyan. Hevalên min jî dev jê qeriyan got jiyan hinkî zehmet e. Rastî min nedixwest ez dev jê berdim, nedixwest ez dev ji xwendina xwe berdim, nedixwest ez dev ji vî tiştê han berdim. Min got min got tu problem cem min tune ne ez ez karim bijîm di van di van di van rojên zehmet de ti problem tune ye. A a a muhim a a a herî muhim ino ez xelas kim xwendina xwe ez ez xelas kim xwendinê û û me roj jiyana xwe bijîn piştî wêna. Belê ev tiştê herî muhim. We got te behs kir tu yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê bû ku li Yemenê dixwend. Belê. Em ê hinekî behsa pijîşkiya we li Yemenê biaxivin, erkê we çi bû, we çi kar kir piştî zanîngehê? We îyade vekir yan li nexweşxaneyên Yemenê we kar kiriye? Bi rastî em li nexweşxana bûn, em nexweşxana me xebat dikir li îyadatê nexweşxana li hundirê partê ê ku di hundirê nexweşxanê bi xwe de partê ê bijîşkiya hundir, partê a A zaroka, partî a pîreka, partî a surgery ev tiştê han ev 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 hemû hazir dibûn li wê dekî. Heme heme specialty ê ê go hebûn em li wê dekî me me li wê dekî xebat dikir bi ware. Belê. Hinek çi texasusa hebû me bi ware me bi ware xebat dikir. Baş e. Hinek karê we ê xwebexş ê tetewuî hebû ew di kîjan warî de bû? û li ku derê? Belê ew jî di warê belê ew jî di aliyê di aliyê me xelk me zanîn giyan diba xelkê zanîn giyan diba xelkê ser nexweşiya ser tiştê goçê dibûn me xelk me xelk ev tiştê han me ev information han daba xelkê go ev tiştê han bûba am ji xelkê hemê hemê xelkê nas kiriba. Baş e. Û te dî derketina derketina derve a ku a ji bo vaksîna jî ji bo zaroka. Ev tiştî han hemî di nav va va kampênê han dibûn. Belê. Sedemê vegera we dîsa ji Erebistana Siûdî. Sedemên taybet hebûn gelo? Bi rastî vê taliyê ji bo vê dema dema nexweşiya eva ku çêbûyî a Covid-19 hinkî zehmet bû hatina me ji vegera min ji malbata min û vegera min ji Erebistana Siûdiyê. Pir zehmet bû bi rastî. Me pir zehmetî dît. Dî ez vegeriyam di di tîrmehê di 2021 de ez vegeriyam Erebistana Siûdî. Bi rastî pir zehmet bû. Ji bo vê ji bo vê yeka a Covid-19 a vê a vî virusî zehmet bû lê spas ji Xwedê re ez vegeriyam û ew fetrak baş xweş bû nexweş bû di jiyana min de giya dawî. Belê. Karê we yê rojane wek pijîşk li Erebistana Siûdî çi ciyewaz îxtîlaf di navbera karê te li Yemenê hebû? Yani çi ê çi ê baş e ji wa çi ê Belê, çi îxtîlaf di navbera karê te wek pijîşk li Yemenê û li Erebistana Siûdî? Bi rastî gelek heye gelek heye yani Erebistana Siûdiyê ev ev hemû di nav îxtîlafa îxtîlafa a neqeba her du a welat a welatkî zengîn welatkî ne zengîn welatkî Li bin wî. Li vê dekê jiyan xweş e. Tu kar bêje jiyan xweş e. Tiştê ê bijîşkî peyda dibin. Nexweşxane tişt lê hene. Text lê hene, bijîşk lê pir in, alîkarî pir lê heye, paqijî lê heye. Ev tiştê han heme. Li alîkî din li Yemen te dî welatek ne zengîn e, ne pir zengîn e. Şoreş lê heye, şer lê heye. Xelkê lê nexweş in, xelkê lê alîkariyê nabînin. Gelek dikare bêje gelek xelkê ê belengaz lê hene. Tu vî tiştî lê nabînî. Îca heya ji me dihat me ev me alîkarî ji war alîkarî dida wa. Heta ku ji me dihat me dixwest em alîkariyê bidin wana ji bo em ser wa sivik bikin tiştê ku bînin di jiyana xwe de ev xelkê belenga ev xelkê ê feqîr. Belê. Tu wek xwendekarekî serkeftî doktor bi nêrîna te çi tiştê sereke ne ku pêwist e di mirovekî de yan di xwendekarekî de hebe ku bi ser keve? Bi rastî nerîna me ez dixwazim kêfa min tê ku ez neqeba di tişta de tewfîqê çê bikim ez bicivînim. Ez dixwazim bijîşkiyê pêk bînim. Ez dixwazim ku ez ez texesusa dilê xwe jî bixwînim bi rastî ez kêfa min ji surgery re tê. Ez dixwazim bibim surgery ciraha. Û hem jî kêfa min tê ji danîtinê re bi rastî ji nivîsandinê re. Ji danîtina çîroka re, ji danîtina kitêba re. Kêfa min ji vî tiştî jî tê. Bila ez dixwazim her du tişta bicivîm. Lê pirsa min ez bêjim bi nerîna te çi şirûtê esasîn in ku di xwendekarekî de serkeve, nacih bibe? Belê, bi rastî gelek tişt hene. Gelek tişt hene însan karibe lê dinere lê binere ji bo bibe însankî serkeve ji bo ku serkeve. A pêşî ku têxe îtîbarê de yanî wîna vî tiştî ji bo xwe dike û ji bo malbata xwe dike ji bo serê xwe bilind dike. A di dua jî jê xweştir tune gava însan zana be û tişta nas bike ne wek ê ku însankî nezan be. Û a sisiya jî alî alî xelkê bike di civaka xwe de. Bijîşk be yan jî engineer be çi be çi mihneta wî mesleka wî çi be alî civaka xwe bike bi vî tiştê ku ew ew kirî bi vê tiştê ku xelas kirî. Baş e. Doktor gelo hûn beşdar bûnin ti kongeran? Fermo keremik. Eger em behsa beşdarbûna we li kongeran bikin, we bi çi çi rola we bû? Gelo wan çûnin ti mu'temerata? Bi rastî em hazir dibûn tiştê ku zankoyê çêdibûn. Em hazir dibûn me xebat dikir bi bi va lîcana re bi va va kongera re. Wek wek muşarekakê ne ewa tu bêje yanî pir mezin bû lê muşarekak yanî baş bû. Baş e. Ser te dî ser COVID-19, ser ser kanser, ser van tiştî han. Baş e doktor, em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Belê gelek. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me Doktor Mihemed Hecî ji Erebistana Siûdî me re ye. Carkê din tu bi xêr hatiye Doktor Mihemed. Ser çava, ser çava, sax be. Spas. Wek me şopandiye hin hewayetên we dûrî pijîşkiyê hene, wek nivîs, şêwekarî, hunera karîkatêrê. Gelo ti berhemên we hene di hunera karîkatêrê de? Bi rastî ez dixwazim ez kêfa me ji vî tiştî re gelekî tê û ez dixwazim karîkatêr hunera karîkatêr pêk bînim lê cîk tune heta niha ew çansa min çê nebûyê ku ez vî tiştî bidim xuyanîkirin. Carekê tenê li gava organîzasyona MSF a Atiba Bîla Hidûd ku jê re dibêjin çêkirin weke kompetîsyon çêkirin li Sanaa li bajarê Sanaa li Yemen. Ew cara ku tê de ez min tê de muşareke kir û carek baş bû ez ez bûm serkeft wê de bi rastî kêfa min ji wî tiştî re hat. Lê wekî din min min cîk dedît ku sponsoriyê bike ji ji hunera min rî a karîkatîr. Te xelatek wergirt? Fermo? Te xelatek bir? Berê, berê wî wî wextî 2014 de bû. Min ji wa sertifikêt ji wa stand û xelatek jî dan me. Wê salê. Baş e, pîroz be. Sax be, Xwedê ji te razî be. Em werin qada nivîsandinê we herî dawî bi bi navê Lîs Lîska Mirina ya Serhişk romanek weşand. Em ê hinekî behsa vê romanê bikin, mijara wê çi ye û naveroka wê ne û çi sedem bûn ku te ev roman nivîsand? Mebesta te jê çi bû? Belê, bi rastî roman dirêj e bi rastî dor zêdî zêdî 550 pelî ye ji ji pelê ê piçûk ne ê mezin. Roman çê dibe li li bajarê Amerîka çê dibe li li wîlayeta Michigan li bajarê Detroit Diştexile ser lawkî biçûk bavî cayî dimirin di agirkî de. Belê. Ev lawkê ev lawkê biçûk dimîn di sêwî dibe. Digiyê diktorkî diktorek digiyê wîna alîkariyê pêr dike lê ev diktor alîk erê erê alîkariyê pêr dike lê dîsa jî dixwaze tişkî ji vî lawkî dixwaze ecindan diktor bi xwe hene tiştina jê dixwaze dixwaze ecindan xwe çê bike ev çîrok ev çîrok teqrîben ev çîrok eva plota wê ev e. Tiştin jê tiştin çê jê çê dibin li Iraqê jî gava gava ku artêşa Amerîkî derbasî Iraqê yek heye şervanek heye di wê artêşê de ew jî vedigere bajarê Detroit ew jî rola wî heye di vê tiştî de. Biratîk veşartî heye di hundirê romanê de doktor û ev şervanê Amerîkî parteke ji vê biratiya veşartî. Ew jî tiştin wihan ecindan han hene di neqeba wa de Rastî belkî mero gelkî fêm neke ev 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 wek dibê teşe'uba tê de ille ku mero romanê û mero fêm bike bê bê çilo ev connection heye di neqeba van van karaktera de hemû. Belê gelo ji ber ku tu pijîşk e te dora doktor xist romanê de? Belê dikare dikare wilo bêje lê ev doktor ne pir baş e bi rastî. Doktor, ev romana te Le'bet el-Mewt el-Enîde, Lîska Mirinê ya Serhişk bi zimanê erebî ye. Gelo tu bala te tenê tu bi wergerîne bi zimanê îngilîzî yan kurdî? Belê, bi rastî ez niha xebat dikim ser ez guherim zimanê îngilîzî. Dikarim bêje ez giya me nîvê kitêbê, nîvê romanê ez diguherim niha zimanê îngilîzî. Ez dixwazim çap bikim bi îngilîzî û ez belav bikim û ez dixwazim gava ku ez xelas bikim vê projekta îngilîzî ez dest pê bikim bi projekta kurdî jî înşeallah û ez wê jî çap bikim û ez wê jî belav bikim. Baş e. Ji zaroktî ve wêje û nivîsandin bala te dikişîne. Hûn wek romannivîs xwe dibînin yan bêtir wek pijîşk? Bi rastî her du, yanî dikare bêje yek jî yek jê mihnet e, yek jê meslek e û a din jî weke hobî ye. Wek tişkî got ti hijê dikê, wek tişkî ti hij dikê, wek hîwayetekê belê. Belê. Baş e. Yani her du tişt bi hev dûr e, her du tişt bi hev dûr e tedî. Yek xebat e û a din tişkî ku mero hijê dike, mero hij dike mero bike. Baş e. Ji bo Bi taybet di wextê mero tê divala. Belê doktor. Ji bo demên bê çi projeyên te henin di warê nivîsê de û di warê pijîşkî de? Bi rastî di warê nivîsê de ez dixwazim wek min gotî ez dixwazim bigihînim dawî vê vê tercema îngilîzî û dûr tercema kurdî inşallah û dûr ez dixwazim hinek tiştên min din jî hene romanên min din jî hene bi rastî di serê min de ne û min danîne jî bi rastî projektên wan ez dixwazim wan jî deynim wek dibêje in details tefasîla ez deynim. Ez dixwazim wan jî çap bikim bi dû hevdû de yanî çîrok bi çîrok. Ev ji aliyê nivîsandinê de. Ji aliyê bijîşkiyê de jî ez dixwazim ez ixtîsas bixwînim. Tiştêk ixtîsasê ku ez hijê dikim de di pêşî de. Belê ez bêhtir ji cîraha. Baş e. Belê. Pir baş e doktor ser her serkeftî be. Sağ be. Em ê bên Zor spas. Em ê bên vegera welat bala we heye hûn vegerin welat eger hûn vegeriyan wê projê vegerê çi bin? Bi rastî hatina welat hinkî dikarê bêje zehmetî tê de hene. Newlo newlo hesan e, newlo hesan e rastî vegera welat. Niha ez bawer nakim vegera welat. Bilê em her yek dixwazin vî tiştî, em dixwazin vegerin welat, em dixwazin welat rokê xweş bibe, em karibin vegerê de ne go xweş bibe xweş bijî hema hindikî xweş bibe ew çê bibe hatina me jêre hêsan bi hatina me jêre em ê vegerine de û em ê alî welatê xwe bikin, me alî xelkê xwe bikin û alî civaka xwe bikin. Belê. Ji bo tevahiya ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê hûn çi şîreta li wan dikin? A pêşî ez dixwazim ku baş bin, xelkên baş koçberiyê, xelkên bibin nav û bibin suretek gelekî baş, bibin wênak baş ji miletê xwe Kurdî re ku xelk eva bibînin ev kesê han Kurd e kêfa wan bê û bêjin bê miletê Kurd çi qêsî miletekî baş e, çi qêsî miletekî karker e, miletekî demîr li cemê heye, miletekî paqij e. Ez vî tiştî dixwazim bi rastî ji we ez dixwazim vê şîretê li we bikim. Belê, gotinek te hebe em pey xeleka xwe bi dawî bikin. Gotina talî ez dixwazim we spas bikim. Ez we spas dikim, ez miletê xwe Kurd spas dikim, ez malbata xwe spas dikim û her kesê ku îro li me hez kirî. Û ez dixwazim ê ku kitêb, ê ku romana min jî xwend ez wî jî spas bikim. Û ez hêvîdar im ku ku radyoya we mestir bibe û bêhtir glorî jê bibî. Gelek spas ji bo te Doktor Mihemed Gorot bû mêvanê me. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Spas. Serçava. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bihêvînin we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim Doktor Mihemed Hecî ku ji Erebistana Siûdî me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrolê weşana zindî Lava û Şîrîn. Heta carek din, çarşemek din bimîn kêf û xweşî.